ناوچیا هونجاوانا ئەمێ دیسە دبرانشی خۆی بیرکاری دەم ژاراخوا یا کۆکدامیە بەردەوام بکەن. نها الجەمە هەگەر کەرتێک هەبێ کەرت واتەیە وێ پارڤەکردنە واتەیە کەرتێ پارڤەکردنە. هەگەر کۆکدام خۆمەگۆ نە هەژمارەکە تایبەتی ولۆ گەلکی دیارە ژمەرە کۆکدامە هەژمارەکە نەدامی یعنی وەکە کۆکداما دووە و سی ئەمنێکی مەگۆ هەژمارنە نەڕێژەی دنەمە هەگەر پارڤەکردن لوا بێ هەردەم ئەم دخوازن پارڤەکردن لە هەژمارنە هێسان بێ خۆش بێژ بۆ ئەنجامەکە هەسانی بدێمە بۆ پارڤەکردن لە هەژمارەکە نەڕێژەیی بێ لە کۆکدامەکێ بێ یان کۆکدام تێدا هەبێ ئەو پارڤەکردن پچکی زەحمەتەش بەرڤەیەکێ ئەم دخوازن هەردەم سادەکردنا کەرتادا سادەکردنا کەرتادا پاران کۆکدام تێدە نەبێ دوێت پاراندا کۆکدام نەبن ji bo go zelal bê em ê ên ka em rakin kôkdamê ji parana rakirina kôkdamê ji paranê meko zehmetî tê de heye got kôkdam di paran debêt par debê ne pirsgirêke xem nakê di paran de zehmetiya wî heye ji bo parvekirinê ji taybetmendiyê kerta eger kertek li cem me hebe A li ser B ji taybetmendiyê kerta em dikarin A û B hevdanî heman hejmarê bikin weke A hevdanî C û B jî hevdanî C wateya wê nayê guhertin nirxê wê nayê guhertin yê vê kertê vê derê cem me B A C li ser B C nirxê kertê nayê guhertin em ê vê taybetmendiyê بکار ئێنن ji bo got em ji kôkdama di paran de xelas bibin. Ka mînak li cem me hebe yanî li cem me hebe di do li ser kôkdam di do. Ev parvekirina li ser kôkdamekê ya hejmareke nerêjiye em ê bên dam jê xelas bibin. Em ê kîja taybetmendiyê bikar ênin ebê. Par û paran hevdanî heman hejmarê yanî di do li ser kôkdama di do em ê hevdanî kôkdama duwakin û kôkdama duwa di paran de jî. Kôkdam di do hevdanî kôkdam di do em çima wê kôkdamê ya di duwa bikar tênin di hevdanî de bi taybet kôkdama di paran de di do hevdanî kôkdam di do kôkdam di doyê. Dama kôkdamekê in sergeha kôkdama hejmarekê bê em dikarin ji wê sergehê xilas bibin bi çi belavkirinê yanî wê bidême kôkdam di do sergeha wê di do ye em ê vê sergehê belavî pilleya kôkdamê kin di do parveyî duwa çûn yanî dam û kôkdam bi hev re çûn li cem me ma di do kôkdam di do belavî çi di duwa hejmar vegereha di do hejmareke rêjeyî ye û kert zelaltir e em dikarin bi awayekî dî jî vê kertê sade bikin parveyî duwa parveyî duwa wê vegerehê çil cem me yeksanî kôkdama duwa ye me tu di do li ser kôkdam di do çi dême ew xweya kôkdama du me do li vir jî zelal kir kôkdam di do tenê dama me ew kôkdam ji paranê rakir mînak kedî jî li cem me hebe şeş kôkdam şeş parveyî kôkdam sê li cem me hebe yeksanî em ê vê kôkdamê ji paranê çawa rakin me got par û paran hevdanî kôkdama di paran de şeş hevdanî kôkdama sîya li ser kôkdama sîya hevdanî kôkdama sîya yeksanî evê vê dam û pileya kôkdamê wê hevdû rakin şeş kôkdam sê li ser maç li cem me sê tenê bi kurtasî li vir jî şeş parveyî sîya dibe ew jî dimêne çi di do kôkdam sê ev ji bo rakirina kôkdama sê ji parana vê kertê. Rewşeke dî jî li cem me heye ya duwa rewşa duwa heger di paranê de ne tenê kôkdam hebe komkirin yan derxistin bi hejmareke dîr e yanî mînak li cem me di do li ser kôkdama sîya kêmî yekê li cem me hebe em ê vê paranê çawa sade bikin
ئەمێ چاوا خۆش کۆکدامێ خلاص بکەن پاران بمینێ هەژمارەکە ڕێژەی ئەمێ ئین هەڤژمارێ پاران بکارێنن کۆکدام و هەژمارەك هەڤژمارە یا هەژمارەکێ A کۆمی B چییە؟ A کێمی B vê taybetmendiyê di hevdanê di paran da em ê bikarênin hevjimar A paran em ê bikarênin A komî B yan kêmî B hevjimarê wî çi ye A kêmî yan komî B ye yanî li vê derê hevjimara çi ji me lazim e ya kokdam sê kêmî yekê hevjimara wî çi ye hevjimar kokdam sê komî yekê em ê par û paran hevdanî hevjimarê paran bikin di do weke xwe kam bên di do weke xwe li ser kokdam sê kêmî yekê em ê ên di do me got weke xwe par hevdanî kokdam sê komî yekê ev ji bo par û ev sembola hevdanê em dikarin bikarnewênin kevan tenê wê wateyê têne me kevan çêkir ji bo goş hemûyê re bêj kokdam sê komî yekê re ev par hevdanî êdî paran jî hevdanî kokdam sê kêmî yekê mexne kevanekî de ji bo hemû û hevdanî kokdam sê ew jî komî yekê ev par û paran hevdanî heman hejmarê weka taybetmendiya kerta yeksanîn hakê li vê derê kokdam sê kêmî yekê hevdanî kokdam sê komî yekê ev çi têne valama wek heviyeka damî ya navdar ceme heye me got hevdana kêmkirin û komkirina di hejmara dama hejmara yekem kêmî dama hejmara duyem ev li ser hevjmara kar tê em ê êne viyalî di do kokdam sê komî yekê weke xwe li ser me got ew parançiya hevdana komkirin û derxistina di hejmaraya damayekê kêmkirin dama du yeksan damayekê ya yekê çi bû cema kokdam sê dama dua ya dua yek bû dama kokdam sê kêmî dama yekê û mêvekin li vê derê par weke xwe dîsa kokdam sê komî yekê li ser dama kokdam sê me got dam û kokdam wê bi hev re çin ma sê kêmî damayekê yeka yeksanî li vê derê di do kokdam sê komî yekê dîsa weke xwe li ser sê kêmî yekê di duwa li vir jî do hevdanî li ser di duwa di do bi duwa re parve dibe yekê didê me dimêne çi tenê kokdam sê komî yekê ev sadekiriya kirtago me got di do li ser kokdam sê kêmî yekê halo em ji kokdama di paran de xelas dibin bi va her du rêvaza em dikarin ji kokdama xelas bibin di parana de gelekî girîngin û gelekî bi me re bikar tê ev ya hevjimar sadekirinê de demê pêş de li cem hene jî hevkêşê ji pileya duwa damê bikar tênin sergeh di do bikar tênin yanî weka hevkêşek li cem hebe x dam kêmî niha yeksanî sıfır ev hevkêşe ya ji pileya duwaye heta hûn dibê ji pileya duwaya dam ji nenas re heye ev pileya duwa tê de heye me got ji pileya di duwa yan ji damê yan ji sergeh di do xelas dibin çi bi kok dam kirinê meheto em dikarin sûdê ji kokdama bigirin di çi de di çareya hevkêşeyên ji pileya duwa de çareya hevkêşeyên ji pileya dû min hakê ên ka çawa kokdam çare dikin hevkêşeyên ji pileya dû bi alîkariya kokdama weke vê derê cema hebe x dam kêmî niha yeksanî sıfır hevkêşeyeka ji pileya duwa ye vê derê em nas li alîkî û nenas li alîkî dihêlin nas li aliyekî hejmar li alêkî û nenas li alîkî tenê rêbaza klasîkî yanî li vê derê x dam weke xwe yeksanî em ê niha bibine rexêdî wê bê pozîtîv ne li vir nihavê ca em dikarin ji her du aliya re kokdamê bibin em ê kokdama her du rexa bibin x dam yeksanî kokdama niha jî ji bo mafeyê jî wan nebî li vê derê kokdama x dam wê çikê ji min re wê damê û kokdamê
بهفره بی کوکداما اکس دام دو بلاوی دوا ما اکس سرگهاوی یک و یکسانی الویدری مگو داما هجمارك نيجاتيف وي دامي ديما وهجمارا بوزيتيف جي وي دامي ديما جبولو امي نرخا بوزيتيف ويا نيجاتيف هر دوا جي الويدري كارين كوكداما نها تشخاصا سي الجمع هاي بوزيتيف سي نها ديما ونيجاتيف سي جي نها ديما جبرولو كوكدامي نها بوزيتيف ونيجاتيف سينا اف چاريا هفكيشيكي جبليا دوا جبلي وي الجمع هبه ميناك كدي ام بيجن كوكداما يان لا كوكدام أبورينا جبلي كوكدامي أجر الجمع هبه إكس دام يكساني بيست وبينجايا الفيدري أمي چكن أم إكس تاني تخوازن أم نداما إكس تخوازن أميش دامي خلاص بمن بچه بكوك دام كرني الفيدري كوكداما إكس دام وآلية ديجي وكوي كوكداما بيست وبينجا إكس دام و کوکدام بدامیره چه منی چه اکس تنه و کما گود و کوکداما 25 پوزیتیو 5 امن نرخا پوزیتیو ببن و یا نگاتیو جی ج اکس یکسانی نگاتیو 5 و پوزیتیو 5 را مهر دون نرخ برن جبر الویدری هجمارك هيا نديارة کوکداما 25 نگاتیو 5 و پوزیتیو 5 امی هر دوا ببنی ندري جاهية هندسية يان تشتكي ديا حتى بيجن نرخي نيجاتيف قبول نابي دبي هردو نرخ الجمع رنگكي دي جواها بكيشا هيا الجمع هبي اكس كيمي يكي دام يكساني چارايا الفيدري جبو چارا کرنا هبكيشا كش بليات دوا الفيدري داما دو پیک هاته کیا یکسانی افجی داما پیک هاته کیا امی چوب کار این نجبو گمجوا داما خلاص ببن کوک داما هر دو رخا اکس کمی یکی نا اف داما مخسته بن کوک دامی دا و یا چاراجی امی کنبن کوک دامی دا الویدری دام و کوک دام وی بهفرچن اف اکس کمی یکی تنما و کوان نماجره لازمن و یا چارا پوزیتیو و نگاتیو ددویا یا چارا ددویا و نگاتیو ددویا جی اکس کمی یکی یکسانی نگاتیو ددویا الویدری جی دو چاره هنا اما این حاکم هر دو چاره یا ببینن الفرجی وگره هاش پلایا یکی و جری بازی کلاسیکی یه چاره یا هف کشه اکس شحالی خوال آلی کی یکسانی نگاتیو یکی زیب مرخی دی و ببی یک دو یک سه اف چاره یک یا ددوا اکس کمی یکی یکسانی نگاتیو ددویا دیسا او ریباز از نگاتیو یکی بما آلیه دی و به پوزیتیو یک و بری لور نگاتیو ددو هیا ناخوا اکس یکسانی کم کرن و درخستناوا نگاتیو یک اف چاره دواجی ام دبینن هر دم دو چاره دیما نگاتیو یک و سیل ویدری پوزیتیو 5 و نگاتیو 5 ویدری پوزیتیو سه و نگاتیو سه هر دم جبلیا دواره جبو هفکیشا بلیا دوا دو چاره هنا ده چاره هنا اف یک اکس نگاتیو یک و اکس پوزیتیو سه امتکارم برنگه کی دیجی بنویسینن با چاره هم به همکار چاره سریا اکس یکسانی کوان نمازن و نگاتیو یک حالی خو چاره و سه جش حالی خو چاره اف جبون ویساندنا کۆمکە چارەسەریە وێ هەفتکیشەیەش پلەیە دویان هالۆژی کۆکدامکردنا پلەیەن دووە یا هەفتکێشەیەن پلەیەن دووە ئالیکاریامەتکن دی چارەسەریە وا هەفتکێشەیەدا ولۆژی گرفتاری یعنی ئەف کارتێن دەما گرفتاری ناوەکە بدێمە بێ داما ئاوایەکی ڕوبەرەی ئاوایەکی جەمە هەیە کە درێژاهەیە کەنارە وی ببینە یان به روبره بازنکی الجمع هیا درجاهیا نیو اشکیلاوی ببینا اف گرفتاری حموچه اما سودش شکرن جکوکتا کرنه گرفتاری اکل بدر الجمع هیا رو پلاسه و سیا اما این چارم کن گرفتاری دبیچه روبره عرضکی بمریا روبر او عرض تشيوي داما
و روبراوی اس وەکە سمبۆل ئەم دنویسێنن یەکسانی 625 متر دام. ئەڤ ڕوبەرێ عرد هالۆ دایەمە و دبێژێ درێژاهیە کەنارە وی عردی ببینە درێژاهیە کەنار. کەنارێکە یە عرد خوازی دبێ ئاوایێ عرد دامە ڕوبەرێ وی گوتیەمە 625 درێژاهیە کەنار ببینە. ئەمێ ئێنش بۆ بوون vەگەڕێنە هەفکێشە ئەمێ سمبۆلنا بکار ئێنن ji bo em bixna hevkêşek. Heger dirêjahiya kenar dixwaze em ê ên heger dirêjahiya kenar cima x bê meto rûber yan s yeksanî çi ye? Rûberê damê çi ye? Kenar hevdanî kenar me bo bela kenar x bê naxwe rûber x hevdanî x û ev jî bi kurtasî x dame. Gotiye me jî dayeme ji xwe rûber x dam çiqasa 625 meto x dam yeksanî 625 ev hevkêşa li cema hate bi destxistin. Bu hevkêşa wekin hakê em ê çareser bikin bi kokdamkirina her du rexa. Ev kokdama x dam yeksanî kokdama 625 em çend rêbaza nas dikin ji dîtina kokdama re em ên hain em ê hineka ciwanekê bikar ênin ji bo dîtina kokdama 625 li vê derê x tenê ma ji pileyayekê û me got nerxina pozîtîv hene û nerxê negatîv jî hene. Kokdama 625 çiqasa 25. Li vê derê pozîtîv û negatîv e nerxê x'yê vê hevkêşeyê lê dema got dibêjê rûberê erdê ye ev awa erda dirêjahiya negatîv ji erda re nîne. Yani em nabê pîvana erdê wilqasa negatîv e pozîtîv tenê û 5 tegalî jî bikar tênin. Yani nabêjin pozîtîv e ji ber xuyayiya goçiya pozîtîv e naxwe nerxê dirêjahiya kenar dirêjahiya kenar çi ye? Ya kenar ya got mebna kiriya x yeksanî 25 metr sergeh yek. Li vê derê girêftariya me bi dawî divê me nerxê xwestî me dît. Piştî vê girêftariyê ji xwe mijara me li vê derê kokdamî bi dawî dibin û me ên hîndariyê berdewam bikin em çareser bikin. Hîndarî ya rûpela sih û çar e. Em ê ên em berdewam bikin hîndariya xwe pirsayekê dibêje encamên va bikaranînên li jêr bibînin. Çend bikaranîn me birine ji bo rêzkirinê ev nakê weka mijara got me birî. Ji bo rêzkirinê ev nekê em ê ên destpêkê li vir komkirin damek heye li vê derê kevan heye di nava kevanekî de kevan heye. Destpêk me got çi ye? Ji kevana re ye. Di nava wî kevanî de jî kevan heye. Zê ji nava kevan çima kevanê hundirî. Ev di do bi sergeh sê weka xwe komkirin weka xwe wê dakeve zê êm kevanê mezin çar komî kevanê biçûk do kêmî yekê bi yekê ye û vê kevanê mezin girin. Komkirin me got çitkê tekliyê dihêlê di navbera wa de her alîkî ji halê xwe di do bi sergeha wê sê piştî kevana ez ê bibînim li vê derê çar komî yekê 5 ew ji halê xwe û do sergeha wê sê ji bo hêzê 8 niha vê cezê nûra wa komî hevdûkim 8 komî 5 li vê derê yadî dibe 7 hevdanî 6 dam parvekirin di do hevdanî 3. Em ê destpêkê çine nava kevan. Di nava kevan de çi heye li cima? Sergehek heye. Destpêk jêrê ye. Di nava kevan de kevan nîne piştî kevan ez ê çima sergehê. 6 sergeha wê di do ye zêvekim ev sih û 6. Duvra parvekirin li duwa û duvra hevdan li sîya weke rêzkirinê ji çopê ber bi rastê ve ev heft weke xwe hindirwê kevan sih û do li duwa 18 hevdanî sîya duvra û yeksanî. Ji bo kevan bi dawî kim 3 18 de 48. Li vê derê hevdanî heftaya yeksanîn hakê heft hevdanî 48 300 û 3 û 6. Encama dawî ya heft hevdanî 48. Em ê ên yadî
صد و نۆت و شەش پارڤەکردن هەفت کێمی پێنجا هەموو سەرگەه ددۆ ئەمێ چنە ناواکەوانێ دیسە سەد و نۆت و شەش پارڤەکردن di navakevانê de çaye heft kêm kirin pênc ew didoye ne tişteke sergeha wê dido. Berî parvekirinê em ê çine çi hêzê sed û nod û şeş ew lehî ji hêzê re ye berî parvekirinê do sergeh dido çar nihakê sed û nod û şeş parvekirinê çara nozdeh li çara bi çara mane sê sih û şeş li çara bi niha ev çil û neh encama vê bikar anîne jî. Ev pirsa yekê. Pirsa siya dibêje me ev raveya bîrkarî yan ev raveya bîrkarî li cem me hebe yan pir pêk hata ez ê êm nerxê wê bibînim li gorî got x yek bê y di do bê ji vê raveyê re x yek bê y di do bê. Ez ê êm dibêje me x yeka y di do ye şazdeh ev hevdanî yekê parvekirin çar hevdanî y çiqase di do ye komî sê hevdanî x çiqasa yeka û y çiqasa di do ye. Yeksanî. Vê derê ez ê êm şazdeh hevdanî yekê ji çapê ber bi rastê ve şazdeh weke xwe parvekirinî çara dubra hevdanî duwa komî sê hevdanî yekê sê û hevdanî duwa. Kevana yan bi hevdanî wê wateyê dinema nepirsgirêk e. Şazdeh parvekirin duwa dîsa ji çapê ber bi rastê ve ev komkirin vî alî ji halî wî vî alî ji halî wî şazdeh li çara bi çara hevdanî duwa li vî alîyê sê hevdanî duwa şeş e. Nihakê me ên çar hevdanî duwa heşt komî şeş e. Encama wê jî çardeh. Ev nerxê vê raveya bîrkarî gora got x yek bê y di do bê. Dûvira pirsa çara em ê ên li cema dibe kokdamê hejmarên li jêr bibînin kokdama yan encamê wa bibînin. Vê derê em ê ên bi giştî jî em ê sûdê di vê pirsê de ji taybetmendiyê kokdama bigirin. Kertekel vê derê kokdama par li ser kokdama paran. Niha zelal bû kokdama yekê yeka li ser kokdama niha sê ye. Dûvira kokdama bîst û pênca li ser sih û şeşa ev jî heman taybetmendî bîst û pênc li ser kokdama sih û şeş û yeksanî ya bîst û pênca pênca ya sih û şeşa şeş e. Ev na em ê ên ji sergeha kokdamekê li vê derê sûdê bigirin. Kokdama do sergeh heşt em dikarin bêjin di do sergeh çi heşt parvekirin pileya kokdamê di duwa. Yeksanî di do sergeha wê çar evnekê jî bi hevdanê divebê û çiqasî dêma şazdeh. Ev encama wê kokdamê ya talî kokdama sifir bêhnok sifir çar. Evnê bi bêhnoka dihî ev hejmar hatiye nivîsandin em ê vegerînin kokdam divê ya çara di cara hatiye ber bi çapê ve naxwe parveyî sedî bûye di sifir. Kokdama çar li ser sedî em binivîsînin ji bedêla sifir bêhnok sifir çar û nihakê em ê kokdamê dine par û dine paran ev kokdam ji çara re û kokdam ji sedî re. Yeksanî kokdama çara em zanin çiqase û kokdama sedî ew jî em zanînê de li ser deha û heka dixwazin jî em ê vegerînin weke godama. Mê vegerînin awayê bêhnoka dihî. Di do em ê nivîsînin destpêka wê ye parveyî deha naxwe carekê vegeraya û ev sifir. Sifir bêhnok di do kokdama sifir bêhnok sifir çara. Ev pirsa çara menha êna ya pênca dibêje me heger a bî dam hejdeh bê û bî sî dam sed bê dibêje û a bî û sî ev her sê xal li ser heman rastekê bin dirêjahiya a sî bibînim. Em ê ên wê dirêjahiyê ji ku bibînin. Dama a bî daye me dibe li ser rastekekê ne naxwe ê ev xaleka û bî xaleka ê dî sî ev her sê li ser heman rastekê ne ev her sê xal li ser heman rastekê ne ê û bî û sî dirêjahiya
بیژمە A بیژمەرە دوێ و درێژاهیە A سی ژمەرە دوێ ئەم A B دخوازن حتا ڤر و B C دخوازن حتا ڤر کۆمکردناوە وێ A سی دێمە لێ چ دایەمە نە A B دایەمە داما A B و داما B C ژی دایەمە ئەمێ کۆک دامێوە بینن و دوورا کۆمکردنی ئەف پارچە و ئەف پارچە وێ درێژاهیە A C دێمە A B ئەمێ درێژاهیە وێ کۆکردنا A B دام ئێنن ئەفدام یەکسانی کۆکداما هێژدە لێ دەرێ مەگۆدام و کۆکدام هەورە چێ ناخوا A B یەکسانی کۆکداما هێژدەها پۆزیتیڤ و نێگەتیڤ ژینە لێ ژبەر بۆ درێژاهینە ئەمێ نرخێ پۆزیتیڤ تەنێ لێ دەرێ ببن A B یەکسانی کۆکداما هێژدەهایەنە سادە دبێ وەکە چه هەفدانی چه هێژدەها دێمە یەک جووا کۆکداماوی هەیە نە هەفدانی دووە لێ دەرێ ji bedêla niha kokdamana hevdanî duwa jî mê kokdamê gerênin li par li hejmara yekê û li hejmara duwa weka kokdama niha hevdanî kokdama duwa kurtasî naxwe A B yeksanî kokdama niha hevdanî kokdama du ev dirêjahiya A B û mê ên dirêjahiya B C jî da mê kokdama wê da mê bibin ev kokdam yeksanî kokdama صدی نهاکه کۆکداما سەدی چقاسە ئەف بی سیش حالێ خۆمە پۆزیتیڤ و نێگەتیڤ دەها ئەمێ تەنێ یا پۆزیتیڤ ببن بی سی ده درێژاهیە A C چییە؟ درێژاهیە A C یەکسانی مەگۆ A C ئەف پارچە و ئەف پارچە درێژاهیە A B کۆمی درێژاهیە B C ئەمێ بجێ بکەن یەکسانی A B جەمە پشتی سادەکردنی سێ کۆکدام دۆیە کۆمی دەها ئەف هالۆ درێژاهیە A سیە یاگۆ خستیە زێدی هالۆ سادە نابێ ئەو هەژمارەکە نەڕێژەیە ئەو هەژمارەکە ڕێژەیە ددەمەکە پێشتە مێ سەر کۆمکردناوانێکی شتەغلن ئەف یا پێنجاژی مێ ئێنە یا شەشان سامە یا شەشا ئەمێ ئێن دەبێ هەفکێشەیەن لەژێر چارە بکەن هەفکێشەنە دامینەش لە دوانە بێ چارە بکەن مچاوە چارە بکەن بە کۆک دامکردنێ کۆکداما X دام یەکسانی کۆکدامارە خێدیژی یا شازدەها لێ دەرێ کۆکداما X دام X تەنەیە مەگۆ دام و کۆکدام بە هەورە دچن لێ ئەم هەردوو نرخاش بیر ناکەن یا پۆزیتیڤ و یا نێگەتیڤ کۆکداما شازدەها چارە ئەف دی چارە X پۆزیتیڤ و نێگەتیڤ چارە ji hevkêşeya X dam yeksanî şazda yadî li cema ئەمێ کۆکداما هەردوو رەخا دیسا ببن کۆکداما X کێمی سیە هەموو دام یەکسانی یەکەیە کۆکداما یەکێژی هەال بێ دەرێ دام و کۆکدام وێ هەردوو راکن ما X کێمی سێ تەنێ نەماکەڤان لازمە یەکسانی یەکەیە خۆمە گۆمێ بێجا هەژمارە ببنە جەم هەردوو X یەکسانی نێگەتیڤ سێ چۆ ئالیە دێ بۆ سێ و لبەرێژی پۆزیتیڤ یەک هەیە ناخوا نرخێ X یەکسانی چارە ئەف چارەیە یەکێ یا دووە مەگۆ نرخا پۆزیتیڤ و یا نێگەتیڤ ژی نرخا نێگەتیڤ کا X کێمی سیە یەکسانی نێگەتیڤ یەکەیە ئەف ناژی ئالیە دی گوهەرت مات وێ چارەژی ئێ گوهەرتن چارەکە دیژی ژێرە هەیە دیسا ئەمێ هەژمارێ ببنە جەم هەژمارە ئالیە دی سێ پۆزیتیڤ و نێگەتیڤ یەک هەیە کێمکردناوە هاکێ X یەکسانی سێ کێمی یەکی ددۆ کۆمکا چارەیە پۆزیتیڤ و نێگەتیڤ ددۆیە ئەم دکارن بنویسێنن لێ دەرێ کۆمکا چارەیە X یەکسانی نێگەتیڤ ببهۆرێنن ددۆ و چار هەردوو پۆزیتیڤن دکەوانێ مەسندە هەفکێشا مەیادی X دام کۆمی پێنجا یەکسانی سفرە لێ دەرێ ئەمێ ئێن دیسا ڕێبازێ بۆ ئەم ناسکن ئەمێ هەژمارێ ببنە ئالیکی و بەرنە ناسل جێخۆل ئالیکی بێ X دام یەکسانی مێ پێنجا بنە رەخێدی وێ ببێ نێگەتیڤ پێنج لێ دەرێ هات جەمە ئالیەک نێگەتیڤە و ئالیەک دامیە یانی پۆزیتیڤە ببهۆرێنن غەمناکێ گەلەکی ببهۆرێنن ئەف ڕەوشمەرە دەرباس بوو دەوانەیە دەبوو ئەم سەری نەشتەغلین ئەف داما X یەکسانی هەژمارەکە نێگەتیڤە هەر هەژمار یا ڕێژەیی دام دەبێ ئەنجامەکە پۆزیتیڤ دێمە ئەم بزانن
لێ دەرێ ئەنجامەکە نگەتیڤ هەیە یا نگەتیڤ چێ نابێ وەرێداین ji ber ku çi hejmara sergehawê dam bê divegerê hê pozîtîv ya rêjeyî divegerê hê pozîtîv naxwe ev hevkêşe li vê derê çara nabe. Hevkêşe li vê derê çara nabe ji ber ku dama hejmara pozîtîv ya rêjeyî pozîtîv bê wela negatîvê encameka pozîtîv dide ma. Li vê derê ma rêbazî xwe bikar anîn ma pênc birexê dî bû negatîv nema weke hevdûne herdû alî herdû alî nabne weke hev ev hevkêşa me çareser nabe û ji xwe jî em nikarin kokdama vê hejmara rêjeyî bigirin. Kokdam me gotiye ji hejmara negatîv re nîna ev nekê çara nabe. Çara nabe. Çi hevkêşa gomedît bidê ma bê dama x dama y dama hejmarekê yeksanî hejmareke negatîv e di hejmarê rêjeyî de çare nabe ji ber ku hejmara rêjeyî li cem me dama wê bibe hejmareke negatîv nîne ew hejmar ji bo wilo hevkêşa me li vê derê çara nabe û mê berdewam bikin. X dam kêmî yekê yeksanî sih û pêncaya li vir jî dîsa mê çikin hejmar li cem hejmara x dam weke xwe yeksanî hejmar çû cem hejmarê sih û pênc pozîtîv yek x dam li vê derê yeksanî sih û pênc û yek sih û şeş kokdam kirin li vê derê ma x tenê kokdama sih û şeşa çiya şeşa me got em ê herdû nerxa bibin heta em nas kirin kîja pêk tê û kîja pêk nayê lê li vê derê herdû dikevina çareyê de pozîtîv şeş û negatîv şeş çareya vê hevkêşeyê ye. Li vê derê hîndariya ma bi dawî divê pirseyên mane ji bo we ne karê malê û em spasiya we dikin ser temaşekirinê xatirê we.